Li Midyata Mêrdînê Navenda Perwerdeyê ya Gel ji bo xwendekaran qursa hunera xweparastinê vekir. Heya niha 50 xwendekarî serî li qursê da. Xwendekar bi xêra qursê him hînê kareteyê dibin him jî betlaneya xwe têr û tijî derbas dikin. Betlaneya havînê dewam dike. Navendên Perwerdeya Gel ji bo ciwanan qursên cuda vedikin. Navenda Perwerdeya Gel a Midyada Mêrdînê jî qursek vekir. Qursa nû li ser hunerên xweparastinê ye. Qurs rastî eleqeyeke zêde hat û heya niha 50 xwendekarî serî lê da. Wallah havîna orencî zehf in yanî maşallah orencî ev deh heyva qurs vebûwa orenciyê me gelek tên maşallah û qerbalix e zehf qerbalix e. Ciwan ji tevgerên bingehîn ên karateyê heya denge û refleksê hînî hunerên cuda dibin. Havîna hoca me têne qereta xweş e hoca me têne sonra em jî dilihîzin qereta zehf xweş e. Wala baş e hocayê me me zehf tişte dielimînê me dielimînê dewişê savunma wa û xweş e ji me re. Ev der xweş e qerete ye heval me hevalna jî me xwe re dît. Kursiyer bi xêra kursê him sporê dikin him jî betlaneya xwe têr û tijî derbas dikin. Kurs wê heya dibistan vebin dewam bikin. Em ê niha berê xwe bidin Wanê.